Piştî di hefteyan ji şer û pevçûna di navbera odeya operasyona Feteh Helebû Şervanên Yapegew Yapeca û dorpêçkirina bajarê Efrînê û tobarana bi ser taxa Şêx Maksûd de ji aliyê An-Nusra û Ehrar Şam ve Encûmena Şêwirmendiyê li bajarê Helebê bi Yapegew odeya Feteh Heleb gihelhevkirinekê da got pirsgirêkên di navbera her du aliyan de werin çareserkirin û da got her du alî jî bi hevra rêveberiya navçeyên li gundewarê Bakurî Helebê bikin. Çalakvanên siyasî Rêzan Hiduj Orient News re dadyar kirin ku agirbesek di navbera hêzên Yapegew û odeya Feteh Helebê bi serpereştiya Encûmena Şêwirmendiyê hatiye emzekirin û li ser hejmarek xalên din jî lihevkirine di nav wan de. Ya yekemîn divê agirbes di navbera her du aliyan de çêbibe. Ya duyemîn divê rêl pêşiya welatiyên Şêx Maksûd di çûn û hatina xwe de bo bajarê Efrînê li ser rêbendê dibin destê odeya Feteh Helebê de vekirîbe. Ya sêyemîn divê deriyê di navbera Şêx Maksûd û navçeyên dibin destê rejîmê de were girtin û divê komîteke hevbeş di navbera her du aliyan de ava bibe. Ya çaremîn divê hemûriyên got Şêx Maksûd bi Efrînê ve girê dide were vekirin. Ya pêncemîn dê rêbenda Şêx Maksûd ya bi navê Elsika dibin destê her du aliyan de be. Ya şeşemîn û ya dawî dê komîteke leşkerî di navbera her du aliyan de were ava kirin. Ji aliyekî din ve jî lihevkirinek di navbera odeya operasyona Mara û hêzên şoreşger yê bi ser Yapegew ve li ser hejmarek xalçê bû da got pirsgirêkên di navbera her du aliyan de werin çareserkirin û bendên got li ser lihevkirina ev in. Derbasbûna hêzên şoreşger di nav odeya operasyona Mara de her wiha divê her du alî girtiyên di zindanên xwe de serbest birdin û divê gundên Enab, Mirêmîn û Şwêreqed Eccûz ji hemû alavên leşkerî werin valakirin û divê tenebûna ti hêzê jî li wan gunda tunebe. Ev lihevkirina duyemîn e got di navbera hêzên Kurdî û odeya operasyona Helebê di heyama hêvekê de çêdibe. Gelo dê ev lihevkirin birêve here yan dê wekeya dawî be got rojekê dom nekir.